Rojhelata Kurdistan di sala 2016 de hindek bûyer û guhertin bi xwe ve dît. Paş çend sal bêdengî, her di îsal de li Rojhelata Kurdistan çendîn şer û pevçûn navbeyna Sipaha Pasdaran û hêzên Kurdî çêbûn. Roja 26 Sibatê hilbijartina parliman li Îran û Rojhelata Kurdistan hate encamdan. Pişka her çar parêzgehên Rojhelata Kurdistanê 29 kursî ji koma 290 kursiyên parlimana Îranê bû. Encama hilbijartinan li parêzgehên Rojhelata welat zêdetir di berjivendiya berbijêrên serbixwe û muhafizkar de bû. Piraniya hizbên Rojhelata Kurdistanê ev hilbijartin baykot kirin ji ber ku bi nêrîna wan sîstema hilbijartin li Îranê azad nîne û rê nahête dayîn nûnerên rastînên xelkê bişne parlimanê. Roja heştê Gulana îsal Mihemed Sidîq Kebûdvend, Serokê Rêxrava Mafên Mirov ya Kurdistan û zelamê navdarê Rojhelata Kurdistanê li girtîgehê dest bi greva birçîbûnê bo demê 34 rojan kir. Sedem jî ev e bû ku navberî paş davî înana 10 sal cezaya zîndanê bo careke dî rayedarên evlehî û dadverên Îranê doseyek nû li dijî vî vekiribûn da ku gelek zêdetir li girtîgehê bimîne. Kebûdvend sala 2006an bi tavana damezrandina Rêxrava Mafên Mirov ya Kurdistan hatibû girtin û dadgehê 11 sal cezaya girtinê bo da birîbû. Li bareya rewşa mafên mirov li Rojhelata Kurdistan li sala 2016 da darvekirin anku dalqandin her dirêjî hebûn. Li gor amarên malpera Hengav ku giringî bi rewşa mafên mirov li Rojhelata Kurdistanê dide, di dema îsal da 109 Kurd hatibûn darvekirin ku 43 ji wan endamên olî bûn. Her li gor amarên vê malperê 266 kes bi sedemên siyasî û nêrînên olî hatibûne girtin. Heft kes jî bi tohmetên siyasî û olî cezaya darvekirinê li ser van da hatibû sepandin. 49 kolber anku barber li ser sînorên Rojhelatê bi gulleyên hêzên Îranî hatibûne şehîdkirin û 47 kesê din jî birîndar kiribûn. Li sala 2016 li Rojhelata Kurdistanê çendîn şer û pevçûn di navbera pasdaran û hêzên Kurdî çêbibûn. Hizba Demokrata Kurdistana Îranê li jêr navê Rasan anku Serhildan çalakiyên serbazî yên xwe dest pê kiribûn. Her wisa baska din ya Hizba Demokrat bi vateyek dî Hizba Demokrata Kurdistan hêzên xwe li ser sînor bi cîh kir. Bi giştî di şerên navbeyna her du hizbên Demokrat û Sipaha Pasdaran de zêdetirî 20 pêşmerge şehîd bûn. Ji bilî wê gerîlayên Parta Jiyana Azada Kurdistan PJAK li çend deveran de digel hêzên Îranî tûşî şer bibûn û xuyatirînê wan li navçeyeke Kirmanşahê bû ku 11 gerîla şehîd bûn. Paş destpêkirina velivînên her du hizbên Demokrat, Sipaha Pasdaran çend carekan taxibên Herêma Kurdistanê bombebaran kir. Û her di vê kevanê de karbidestên Îranê û di nav van de jî Husên Selamî cêgirê fermandeyê giştî yê Sipaha Pasdaran velivîna hêzên Kurdî bi pîlana Siûdiya û Amerîka da nasandin û daxwaz ji Herêma Kurdistanê kir girêdayî bi lihevkirina evlehî ya navbera her du aliyan bibin û gef xwar heke hêzên Kurdî li her ciyekê metirsî li ser Îranê çêbikin ev e Îran yê vê derê kavil bike. Li bûyera herî daviyê jî li şeva Yeldaya 2016 li bajarokê Koyê ya Herêma Kurdistanê du teqîn bingehên Hizba Demokrata Kurdistan hejand û tê de pênc pêşmergeyên vê hizbê û du endamên asayişê şehîd bûn. Herçend e heta niha saziyên evlekariya herêm bi fermî negotine kê ev teqîn encam daye lê Hizba Demokrat, Komara Îslamiya Îranê gunehbarê vê bûyerê dibîne. و ترۆر هەر بە بەژن و باڵای داعش و کۆماری ئیسلامی براوە.